Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala hayr halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqay gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 22 meha Rebîul Axirê ji sala 1441 piştî hicreta Pêxember aleyhî salatu vesselam Got nozdehê meha Sermawêzê ya ji sala 2019 a roja pêncşemê, roja êvara înê. Tu zanî. Roja êvara înê piştî nimêja Mexribê li Camiya Xelîla em vê dersa her dixwînin bi Mala Muslim ê Mala Mezora ji sûretê Hûd destpêka wê ayeta yekê heta ayeta pênca. Bismillahirrahmanirrahim Elîf Lam Ra. Ev sûret jî li Mekkeyê nazil bûye. Ji xênî ayeta duwazdeha û ya hîjdeha û ya 114. Ew li Medînê ne. 114. Ayeta hîvdeha ne hîjdeha. Ha, ayeta duwazdeha û ya hîvdeha û ya 114. Evane li Medînê hatine. Evanê dinê li Mekkeyê nazil bûne. Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Û piştî sûretê Yûnis re ev sûret hatiye. Bismillahirrahmanirrahim. Elîf, Lam, Ra. Evan hurûfê qeto qeto tê jev veqetandî. Meqseda Xwedê Teala pê çi ye? Ew Xweda çêtir pê dizanê. Kîtabun uhkimet ayatuhu evê ya kîtabeke wilo ya ku ayetê wê a muhkem in. Yanî bê kêmanî ne, têne fehmê û na muteşabih in. Ne ayet ne got bê wela a muteşabih in zû zû nayêne fêmê mane ne sere sera got bê wela me fêm nekin mane ne wa kûr heye na tiştê wê muhkem in yanî ku her kes jê fêm bikê. Ayetê wê muhkem in. Nazma wê, maaniyê wê xerîb in. Nazma wê a ecêb a yanî ne şiir e ne kilam in lê wilo levhatî û xweşik û di buwara hevdû de ev jî mucîza. Ayetê wê a muhkem in, a saxlem in, kêmayî, noqsanî, xeletî ji tê de nîne. Û bê wela ev kelîma, ev cumle naçî buwara hevdû ne wilo ye. Summa peyre fussilet ayetê wê hatine tefsîlkirin, hatine şîrovekirin, hatine eşkerekirin û beyankirin, ehkamê wê, qanûnê wê, çîrokê wê, serpêhatiyê wê, qiseyê wê û we'zê wê hemû hatine tefsîlkirin, hatine şîrovekirin û berferehîkirin, min ledun hekîmin xebîr, ji cem wî Xwedayê ku î hekîm e, Yanî xwedî hikmet a, her tiştê wî di cih de ye û xebîr in û bi hemû tiştî dizanê ku Allah ji cem wî ve hatine tefsîlkirin. Ha êdî ayetê wê hatine tefsîlkirin yanî dibê çi? Yanî ayetê Quranê ewil û mufesel in, eşkereyî ne ku her kes jê fêm bike. Dibê çi? Ella ta'budu illallah. Ji Allah pê ve îbadet ji kesî dî re nekin. Innenî lekum minhu nezîrun ve beşîr. Muheqeq ez ji we re ji cem Xuda ez hişyarvanek im û ez mizgînvanek im. Ez hatime ji cem Xwedê ez we hişyar bikim ji ezabê Xwedê heger hûn kafir bibin, hûn îmanê newênin, hûn jê re îbadet nekin, hûn taat û teslîmiyetê jê re nekin, hûn qanûn û nîzamê wî li xwe qebûl nekin, hûn pê kafir bibin, ez we hişyar dikim bi ezab. Ez we ditirsênim ji wî ezabî. Wextê ku êdî hûn îman û baweriyê bênin, ez mizgînvan im ji we re. Naxwe wezîfa Pêxember aleyhîsselatu weselam nezîr û beşîr. Nezîr hişyariyê dike wa ditirsênê bi ezab heger îmanê newênin û beşîr yanî mizgîniyê dide ehlê îmanê wextê ku îmanê jî bênin mizgîniya cenetê û sewabê dide wa. Naxwe. Wezîfa Pêxember aleyhîsselatu wesselam ev e û Xwe Teala di ayetê xwe de eşkere eşkere gotiye La ta'budu illallah. Ji Allah pê ve îbadet ji kesî dî re nekin. Yaro yekê me ma qey ji xeyrî Allah îbadet ji hine dî re tê kirin? Belê. Ji xeyrî Allah vaye ê ku îbadet ji hine dî re dikin zehf in. Îdî îbadetkirin çilo ye? Neyle ewa got tu heykelekî dênê pêşiya xwe û tu herê ber wî heykelî tu bisekinê û tu xwe jê re bitewênê herê secdê. Îbadet neyle ewa. Îbadet kelîmeyeke bi erebî ya bi mana ebdîtî, koletî. Tu ji yekî re koletiyê bikî. Yanî tiştek ji te re got emr got filan tiştî bike û te anî cih, got filan tiştî neke û te anî cih, te emr û fermanê wî te anî cih, mana te îbadet te jê re kir. Êdî heger ew emr û fermanê wî Ziddî emr û fermanê Xwedê bin. Ew tişta ku dibê bika ziddî a Xwedê ye. Xwedê dibê wî tiştî neka ew dibê bika. Tişta ku dibê neka Xwedê dibê bika ew dibê jê te neka. Wextê ku te emrê wî, gotina wî, nehiyê wî tu li serê Xwedê re bikê, bigirê, ava hingî te ji wî re îbadet kir. Yanî îbadetkirin ne illa ew e ku dijê re herê secdê. Tê herê şirketekê patronê te ji te re bê li mêj neka. Tê herê eskeriyê qomutanê ta dewleta ta wê ji te re bê li mêj neka. Ê te jî te got temam ji bo ku we ji min re gotiye li mêj neka qomutanê min bê li mêj neka jî li mêj nakim. Ê Xwedê gotiye li mêj ka. Ê ew jî bê li mêj neka. Te emr û fermanê wî te ser ê Xwedê re girt. Na xwe te ew kire Rebbê xwe, te ew kire îlahê xwe û te jê re îbadet kir. Mane wê ev a. Axa bê, beg bê, dewlet bê, sultan bê, padîşah bê, qral bê, kî bê bila bibê. Dibê ku îtaat û teslîmiyet jê re newê kirin wextê ku emr û fermanê wî ziddê ê Xwedê Teala bê. Dê êdî niha em mêzên însanê niha, dewletê niha yê dinyayê hemû wê bêjin çi? Hakimiyet ji milet re, bê demokrasî. Mana demokrasî çi yanî hakimiyetê ji Allah disteynin. Got Xwedê gotiye Înil hukmu îlla lillahî, hakimiyet ji Allah tenê re ye. Ew jî hakimiyet didine milet. Dibê milet çi qerarê bidê esil ew e. Êdî milet jî nikarin ji bo her meseleyê carekê seçimeyê bikin. Ji pênc sala ji çar sala carekê wê wekîlê xwe şêne meclisa. Wê bê êdî hûn wekîlê me. We çi xwest hûn ê qebûl kin, hûn ê we çi xwest hûn ê red bikin, hûn wekîlê me ne. We çi qanûn derxist em ji em ê îtaat û teslîmiyetê em ê bikin. Ava li vê dirê ew ê ku qanûn û nîzama çêdikin, heqê hakimiyetê didine vana naxwe û kirine Reb ji xwe re weke ku îbadet ji wan re dikin. Bi navê demokrasiyê, bi navê layîqliqê, bi navê komunîzmê, sosyalîzmê îro îbadet ji gelek beşera re, ji gelek însana re tê kirin. Ev ya ziddê emrê Xuda ya ji Allah pê ve dibê ku îbadet û teslîmiyet ji kesî re newê kirin. Wextê ku Ediyê kurê Hatem hate ba Pêxember aleyhîsselatu wesselam ew jî giregirekî filaha bû wê misliman bibe. Êdî Pêxember aleyhîsselatu wesselam ew ayet jê re xwend got dibêje îttexezû ehbarehum û ruhbanehum arbaben min dûnîllahî. Dibê van filah û yehûdiya keşayê xwe, alimê xwe, filahê xwe yanî keşîşê xwe, pitrikê xwe ji xeyrî Allah kirine Reb. Îbadet ji wan re kirin. Êdî Edî Got me îbadet ji keşayê xwe re me nekiriya. Got em neçûne cema me secde nebiriya. Îdî Pêxember aleyhissalatu vesselam jê re got, got ma qey alimê we heramiyê Xwedê helal dikirin we qebûl nedikirin? Got belê. Got helal jî ji we re heram nedikirin ma we qebûl nedikirin? Got belê. Aha got îbadet ev e. Ê niha îdî dewletê dinyayê ê niha heramiyê Xwedê hemû serbest kirina weke zinayê, îçkiyê, qumarê, faîzê, tazîbûn û rûtbûnê evane serbest in. Tiştê ku Xwedê heram kiriye evane serbest dikin û tiştê ku gelekê Xwedê emir kiriye wana yasax dikin. Ê eva ji xeyrî Allah evana dawa Rabbîtiyê dikin û dawa milet dikin bê werin ji me re îbadet bikin û gelekî milet jî wana qebûl dike qanûn û nîzamê wan. Wa en istagfirû rabbekum û ji Rabbê xwe efwa gunê xwe bixwazin. Yanî ji vê şirkê tobe bikin. Efwa gunê xwe bixwazin. Ji xwe zehfê însana erê îman û baweriya we bi Xuda heye. Îlla we hum muşrîkûn. Bê we ma yumînû ekserûm billahî zehfê millet îmanê bi Allah nayênî îlla gotênî jî ya muşrik in. Yanî şirîkan jê re çêdikin. Erê baweriya we bi Allah heye, got bê Xudakek heye, wî erd û ezman çêkiriya, wî me çêkiriya, ew baranê ji me re dibarênê, ew rizqê me didê me, ew dikê şev, havîn, zistan, berf, baran. Ew va sin'eta dike. Hebûna Xwedê qebûl dikin kafir. Lê belê digel vê jî Xwe Teala dibê hûn kafir in hûn muşrik in. Çima ev bawerî tenê wa ji kufr û şirkê xilas nake wa nake ehlî îmanê. Jê re şirîka çêdikin. Yanî li hember qanûnê Xwedê qanûnê xwe derdixin. Li hember qanûn û nîzamê Xweda, şerîeta Xwedê ji xwe îptal dikin, yasax dikin, ji radikin û qanûn û nîzamê serok û mezinê dewleta xwe ê xwe dikine şûna qanûnê Xwedê de. Eva baweriya Xwedê heye lê xwe jî dikine şirîkê Allah. Di çi de xwe dikine şirîkê Allah? Ne di çêkirina erd û ezmana de xwe dikine şirîk. Ne di barandina baranê û berfê û şev û roj û havîn û zistan û payîz ne di va de xwe dikine şirîkê Allah. Za ji xwe ew jî zanin ku di vir de nikarin tiştekî bikin. Di qanûnçêkirinê de, di îdarekirin û yönetima millet de xwe dikine şirîkê Allah. Yanî weke ku bi devê xwe bêjin bila Allah eleqa xwe ji îşê ser wê erdê nênê, bila eleqa xwe ji îşê ezmana bênê, ew bike şev, ew bike bi ro, rojê bibê û bênê, baran, berf, ji bibê çi ji me re lazim e dexla me bila şîn bike û bila eleqa xwe ji yönetima millet nênê. Yönetima millet egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Millet çi xwazê bila millet xwe bi xwe xwe îdare bike. Êdî millet çênabê her carê 80 milyon, 100 milyon însan li bigihêne hev û ji bo tiştekî referandumê bikin, seçimê bikin. Ji pênc sala carekê wê seçimê bikin, wekîlê xwe şêne wê dirê, 500, 600 heb wekîlê xwe wê şêne wê meclisê, ê bi êdî heta pênc sala me hûn wekirine wekîlê xwe ji me re qanûn û nîzam û yasaya derxin, we çi çêkir esil hûn in. Eva bi kêr nayê. Eva bi xwe dikine şirîkê Allah. Heke di zemanê Pêxember de aleyhissalatu vesselam li hewşa Kabê 300 pût hebûn. Niha êdî di her dewletê ku dibê em misliman in, di meclisê wan de bi 500 bi 600 bi 700 pûtê êdî weke me însan hene ku xwe dikine şûna Allah de û qanûn û nîzama çêdikin. Dibê me çi qanûn çêkir mecbûr e millet bi ya va qanûn û nîzama bike. Summa peyre tûbû îleyhî. Tewbeyî bal Xuda ve bibin, li Xudê vegerin, yanî jê re taat û îbadet bikin. Yumetti'kum meta'en hesenen. Wê Xwe Teala di dinyayê de heyateke xweşik û spehî wê bidê we. Erê, rizqê we fereh bike û nê di xweşiyê de bin. Îla ecelin musemma heta ecelekî bi navdayê, yanî heta mirina we. Heta hûn bimirin, wê Xwe Teala heyateke xweş wê bo bidê derbaskirin. We yu'tî kulle zî fezlin fezlehu îdî roja axiretê her ê ku qencî kiriya wê Xwe Teala heqê qenciya wî wê bidê da. Lê ya Muhammed wilo ji wan re bêje. Heke ev tişt qebûl kirin, ji xwe qebûl kirin. We în tewellew heger berê xwe zîvirandin, wela ku em biya te nakin, em ê şirîka ji Xwedê re çêkin, em tobe nakin. Fe innî axafu aleykum azabe yewmin kebîrin ji wan re bêje, ez ditirsim li ser we ji ezabê rojeke mezin ku roja qiyametê ye. Ez ditirsim ku ezabê rojeke mezin bi ser we de were. Îlallahi mercî'ukum vegera we bi bal Xuda ve ya we huwe ala kulli şeyin qedîr. Qeweta Xuda bi hemû tiştî dikeve. Ha qeweta Xwedê pê dikeve ku ezab jî bi ser we de bişêne û sewabê jî bide we. Ev manayê yesunûne sudûruhum manayê çi ye? Vay kumancısı. Erê, tamam. Dibê ela hişyar bin. Innehum avan munafiqan yethnûne sudûrehum. Wilo singa xwe bi ser hevdû de ditewênin liyestexfû minhu teqena ji Xwedê veşêrin. Yanî dibê ev tiştê ku di dilê me de derbas dibê da Xwedê Teala pê nehesê. Ew di wa digoqê ku me halê xwe bi ser hevdû de tewand tişta ku di dilê me de borî wê Xwedê pê nizanibê. Ela şiyar bin. Hîne yestagşûne thiyabehum wextê ku cilê xwe bi xwe de dikin jî ye'lemu Xwedê Teala dizanê ma yusirrûne û ma yu'lînûn tişta ku eşkere jî dikin û tişta ku diveşêrin jî. Ev hineka ji xwe derheqê munafiqa de jî nazil ba û hineka got bêya ana wextê ku yek herê tuwaletê herê destmêjekê yan berê pîreka xwe de razê Ê xwe bêcil dike di tuwaletê de yî vekiriya ya gelo yani weke heya fêhêtî kê dike xwe teala min we dibînê ava di wê tuwaletê de tî bêcilî tî rûtî di himamê de di serşokê de cil ser te nînin heya dikirin fêhê dikirin îdî xwe teala got hûn di nava cilan de jî min mana xwedê we dizanê xwedê we dibînê ma qey gava yanî cile Hûn ji xwe bikin, Xwedê we dibîne, hûn e cile bi we de bin, qey Xwe Teala we nabîne û bi we nizane. Got, Ela hîne yestagşûne thiyabehum, wextê ku cilê xwe bi xwe de dikin jî ye'lemû, Xwe Teala dizane ma yusirrûne tişta ku dilê xwe de derbas dikin û ma yu'lînûn tiştê ku eşkere jî dikin. Yanî ev veşartina we ti feyde nade. Tişta ku Xwedê Teala gotiye bikin hûn ê bikin, sînorê ku gotiye xwe binoximênin, xwe binoximênin, di filan deverê de, bi van deverê de xwe binoximênin, wekî din ê ew ya Xwedê Teala destûra we daye, ji wê hewce nake hûn eyb bikin, hûn fêhd bikin. Innehu elîmun bi zati's-sudûr. Muhaqqaq Xwedê Teala bi xwediyê singa tiştê ku di qelba de ye Xwedê Teala pê dizanê. Belê. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaz ya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.